سلاف من واروجا نوچه خوانت نوچک گلک جمره بالکیش بو و کیفامجی راستیج نوچه راحت نوچه درباره وخورنا قهوه لألمانیا ده ویجا یکسر چاند کلتر انجی عادتا وخورنا چای یا ولید جهات بیران وسا دیمن سری مرا درباس بون او دیمنی دما چاتی دا گرتن دیوانی دا کسک دبیجه اف چا گلکی تاریه که هنک آف برده سر یدن دبیجه والله زلاله که آفی برده سر یدی دبیجه شکر کیمه و ev yek jî didê diyarkirin eslinde ku çi qas mirov girêdayî vexwarina çayê bûne ku bûye parçeke jiyana wan divê sadî sed weke wa bê. Vêce ez derbasî vê nûçeya li ser qehweyê bibim. Li gor îstatîstîkan ku di vê nûçeyê de derketine sadî heştê kesên temenê wa zêdeyî 18 salî li Almanya rojane qehwê divexwin û vexwarina qehwê jî gelek bilind e li vê derê ne hejmareke zêdekê me çawal welêt çatê hezkirin li Almanya jî cihê wê qehwe digire bi taybetî nava Almana de û Kurdên vê derê dijîn jî fêrî çanda qehwê bûne lê belê eger ez çavdêriya xwe diyar bikim li piraniya malan hêjî ça serdest e ne qehwe. Vêce ez derbasî wa hejmara bibim rastî ew hejmar ji me re gelekî balkêş bûn. Par li Almanyayê her serê kesê ku qehwê divexwe 163 lître qehwe vexwarine. Ev tê wê menê ku her roj her mirovê qehwê divexwe 4 fincan qehwe vedixwe. Rojane 4 fincan qehwe tê vexwarin. Ji xwe kultura vexwarina qehwê ew qas berbelav e ku mesela tu diçê cihê kar li kar sedî sed mekîneyên qehwê hene. Tu diçê benzînxanê mekîneyên qehwê hene. Tu diçê dukana mekîneyên qehwe hene. Ez ne behsaya li malê tê çêkirin dikim ji derve yanî tu biçê her derî tu otomatîkê qehwê peyda dikî û derfeta te heye tu qehwê vexwî. Digel ku cureyê din yên qehwê jî hene weke latte macchiato, espresso, ji te re bêjim wek din cappuccino here wekî din lê belê vexwarina qehwê hezkirina qehweya asayî ya normal ya reş ya em nas dikin hejêkirina wê hezkirina wê gelek bilind e di nava xelkê de û her tas tilkî derê bikire li gor hesêb derdora 2,5 û 3,5 ya de ye. Her fincana te bikire derdora 2,5 û 3,5 de ye. Pirsgirêk ew e ji par ve buhayê qehwê hinekî girantir bûye. Îsal li gora parvê jî hê girantir e tê pêşbînîkirin ku di salên pêş de qehwe hê buhatir bê. Sedem jî ew e ku li dinyayê û li welatên ku qehwe lê çêdibe ew ê dî klîma û hewa tê guhartin ev yek rasterast bandorê li darên qehwê jî çê dike. Welatên sereke yê ku qehwe an jî darê qehwê li wan hene û qehwê dirêkin seranserê dinyayê Brezilyaya ye, Vîetnam e, Kolombiya ye, Endonezya ye û Etopya ye. Lê welatên herî sereke yê ku gelek qehwê dirêkin jî Brezilya û Vîetnam in. Kêş û hewa an jê germî û serbûna wê derê jî va sala hatiye guhartin ev yek bandorê li çêbûna qehwê li xirabûna darên qehwê dike. Weke mînak li Brezilya hem germtir bûye serma jî sartir bûye qeşa gelek dikeve ev yek dibe sebeb ku darên qehwê xirab bibin birizin.
في اتنامجي گرمی هیدی لگورا بری بلندتر دبی او یکجی زیان دگه دارین قهوه و اف دبی سبب کل آلمانیا جی باندور لما ببی فیات قهوه گران ببی از خوشی قهوه بخورکم قهوه باش بدخم روزانه هم لجهه کار هم لمالی یانجی دروه به قهوه نابه